E, we ismuhuma ekberu min nef'ihima. Di vir de beyana wî hate kirin ama hala wî hîç tune. Ser de ço, eshabîya zerarê wî dane ber çavê xwe, eva belê zerar e, hîn bûn tiştek, îca wela teqrebu's-selate we entum sukara. Çi bû? Tehrîma xemrê wextê li mêjê tenê çêbû. Ku we li mêja xwe kir pê ve herne qehwa xwe, ji xwe re ji xwe re ziran nake. Çendeyekî hînê wî jî bûn. Wextê ku hînê wî bûn, êdî temamîle, înnemel xemru wel meysûr we nîsûr necîsûn fela teqrebuha êdî ayet êdî qurbiyetê jî heram kir. Demek kî ev nasix û mensûx jî seyda ji xwe îxtîlaf tê de kirine ulema. Nasix mensûx heye yan tune ne? Aha mesela zaf jê usûlfiqa henefiyan de Dibê na, nasix tin nîne. Ew nasix, ew muxessisê tamîma wî ye. Veya muqeyyîdê wî ye. Tedî am tê, pey wî de texsîs çêdibe. Veya mutleq tê, pey de teqyîd çêdibe. A van nasix û mensûxa hinek salê dinêrin. Ev ê me ku em bêjin na wela hukum rabû, hukmekî dî hatiye şûna wî, nexwe ji bo tedrîc û telîma îbada ye. Hingê jê re musaid bûn, ku ew temam bû, înca ya mayîn hat. Hindik bûn, Xwedê Qul ya eyyuhel kafirûnê nazil kir, got herb tune ne. Hinek ji wan re digotin, Ya Rebbî bila izna me û herbê bidin, em mêrê jêhatî ne û em ê kafira bikujin. Rebbil Alemîn izna herbê neda. Heta hatine Medînê jî tune nebû. Piştî wî ayeta seyfê hat. Feqatîlul muşrikîne kafeten. Îca ji ber wê serê têm re nas ku mensuxa û salê binêre. Mîsalekî hindik însanê hosta, em bên însanê bi aqil, aqilmend, ehlî hikmetê. Dibê Mîmar Sînanê Sultan Silêman ku camî çêkiriye minare zarok û cîran tev bê bi xwedê mînara te xwar e. Çiqa lê dinêre minare ne xwar e, minare rast e. Ê çi dike, çiqa ji wan re bêje feyde nake. Ê dibê gelî zarok na, cîran na, madem hûn bê xwarin were em ê minera xwe rast bikin. Em ê çawa bikin? Ya ez ê benkekê bi serê wî ve girê dim, hûn jî bikişînin heta rast be. Benk di destê zaroka, zarok di pa minare di lafta şûna xwe de. Ha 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 hinek jî bikişînin, hinek jî bikişînin, sawî bû ev Xwedê sawî bû. Ê de temam la ava temam. Tedrîc, însan wisa tê hoy kirin zeyne. Tê bira nasq û mensûxa wisa binêre û Allahu a'lemu bi îbadihi minna. Cenab ew dibêje Seîd û Şeqî. E. Degî dibe ku eşhedû eşhedû ew degî nabe ew. Ê belê, belê Seyda ew jî riça gotina ku te got. Yanî Seîd û Şeqî degîş dibin navên. Ya Seîd eger ew ê ku Qedera mehtûm li serî teqrîr kiriye hukum daye ku ebedî ehlê cennetê ye. Çawa bi ehlê cehnemê? Yanî mana şeqî em wî zanin. Şeqî qedera mehtûm li serî hukum kiriye ku ew ehlê cehennemê ye, naçe cennetê. Ê careka dî em sar dikin di menqîbê ewliya de, dibê ewliyayekî malûm ku çiqa îbadet dike, deng jê re ji asîmane tê, dibê çiqa tu îbadet dikî bike, tu şeqî, tu ehlê cehennemê yî. Ew arifê billah e, serê xwe didbê ya Rebbî, şandina cinnet û cehnem ew emrê te ye ne îşê min e. Wezîfa min î ubûdîye ez îbadetê xwe ez ê bikim. Ez mesûlê ji vî me ya Rebbî. Tu çawa dikî tu çêtir zanî. Careka dî deng tê me ji nava şeqîya te derxist, me xiste nava seîda. Ê mubrem heye. Êdî ku ji bo ji bo muelleq heye û mubrem heye û ew ew gotin ulema zaf tê de heye. Şêxê walidê me rehmetullah aleyh ellame ew jî digot, digot ê ku qederê emir ke nifsandiye xwe yê qederê ne ew e, bi kêfa xwe ye. Ama deyn deyn digot bi kêfa xwe ye Rebbil alemîn. İnşallah maşallah. Yemhullahu ma yeşâ ve yusbit ve indehu ummul kitab. Amin ya Rabbi, amin. Wezîfa me ye ubûdiyetê wir ve ku ji marîfetê re em şuxul in. Marîfetullah jî çawa seyda ew dike ew jî wezîfa me ye. Lê belê. Tiştê ku ew nebe û rêya weswesa veke mirov wî dergê dade. Çunkî paşiya wî tune. Xewsê Geran çi dibêje Qudîsa Suruhul Azîz? Dibê Rîcalullah ne evê ku vî îşê dikin vî îşê. Evê ku bikarin bi qedera Xwedê bilêzin a ew Rîcalullah in. Ka em ê çi bêjin? La yeruddul qedere ille duau. Ew kîjan qeder e? Evê ku di do dibêjin ew qedera muelleqe em ê bêjin. Innema sedaqatu tetezayedu bihil umru. Ê ka qeder gelek belî be çawa tetezayed? E, innema sedaqatu dîsa. Û çawa te got silê rehmê umrê dirêj dike, tarîkus-selat umrê kurt dike, aqa walîdeynan, bêemriya dê û bava. Belê belê evê ku dibêjin bira reqem tam degîş dibe em ê bêjin ê muelleq e. Ve îndehu ummul kîtab. Feqet Seyda Xetîbê Şirbînî Seyda şeker hez nake ev hal de. Nexê nexê. Ha. Ha de bila Seyda xwe çêkir. Xetîbê Şirbînî tefsîra xwe de yawîl xweşê min hat Seyda. Tedî hinek dibêjin qeder salek e, îca binde sifirek tê berî dibe deh sal. He, hinek dibên mesela rojek e, yek e, ew yek roj e, ew yek dibe sal. Wisa te tezayê du mane dikin. Lê ya Xetîbê Şirbînî ji min re ji xweştir tê. Dibê wextê însanê ku li vî alema fanî heye, wextê wî li alema berzexê heye. Te di alema qebrê jî wextekî wî heye. Erê li gorî berçavê wî wekî nabêna esr û mexreb derbas dibe. Ewe ku te sedeqayeka meqbûl da, veya dilê dê û bava xweş kir, silê rehmê kir, van tiştekî delal kir. Ew wextê wî yê ku li berzexê derbas dibe, Xwedê wî wextê wî dide vir bereket dikeve emrê wî. Eger ku îca guneyekî ku pê emir kurt dibe kir, bê emriya dê û bavê kir, terka salatê kir veya zulmê kir, ew emrê wî yê ku li vir derbas be, Xwedê dêle li berzexê re kurt dibe zû dimire çi. Xweş e. Ya xetîb ji min re ji te ve xweştir ta. Êdî bin bexçê de bîne bereket dike dora de. Ê belê belê. Yanî ku bereket dixinê jî dîsa bi vî awê ya xetîbê xweştir e. Yanî ê wir ku hate vir ava bereket bû zêde bû. Ece digot li memleketê me tedî berê axe hebû neheqî li xelqê dikirin. Axe dibê seyda dibê çi ye min axe. Dibê axe ûn dibê min ku yekî zulmekî bike Xwedê belayê didê. Ecaba sebra Xwedê en teng çiqas e? Mele jî dibê heftê ye. Ka delîla mele heye tune nizanim dibê heftê sal e. He canım getir o zaman bunu götür. Çayê min getir. Ji ba mele diqete hêj gund dernakeve piyê axe dişamite ser tahtê dikeve royê wî xûn dibe dibê ke gazî melê bike. Van mele bike mele tê dibe mele Xwedê mala te xira ke. Te got heftê sal min jî rehet rehet piyê xwe avêt û ez çûm. Te çi kir bi min? Mele dibê na wela mala te û bavê te xira be. Ev hêca cezayê bavê te ye, ê te malê te yê te were pêş. Hekî ev ne kîtabî ye axir tiştek ye. Heqê Xwedê heqê Xwedê difikire tê dinyar bî yek were heqê te pê men'a bike ew nekin. Ez çawa Seyda? Belê tiştê fikir nexwe heqê xwe daye te. E. Yar bê çê nebe hegî heqê te get nêmîje. Ay ayne ayne ayne. Ew subhanallah wezîfa me ew e. Subhanallah. Kemro wî bikişîne Seyda. Çi sebra xwe ya qut çi nexwe ya xwe dare we ne heqet me ya Rabbi. Ê ê ê ê belê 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 belê. Rayê tesbîhê ew e. Ebu Hureyre radiyallahu teala anhu her şev 12,000 tesbîha dikişand hêja radiza. 12,000. Subhanallah bihamdi. E, benkê wî hebû Seyda, benkê xwe jê re girêka lê dabû, bi wan girêka hesabê xwe çêdikir. Tizbîh tune bû. Alo.